Li navenda Sulav li Hesekê çalakiyek werzişî hat lidarxistin, ev çalakî bi taybet ji bo du keçên Kurd yên ku leyzvan in di lîstika pînpoint de li ser asta cîhanî, ku di demên pêş de dê li hin welatên derveyî Sûriyê jî di lîstikan de beşdar bibin. Hêjayî gotinê ye ku di vê çalakiyê de her du encûmenên Kurdî bi tenê beşdar bûn. Gelo armanc ji vê çalakiyê çi ye? Me xwest em wek namakê bigihîn her du encûmenên Kurdî wê her du jî beşdar bin li merkezê. Name bi ixtîsar ji bo Yekitiya Kurdan ye. Heta yekê ji keçika ji betalata ku nebin yek em narin ji ber wê sibna di sib herin Îranê betalet bitûlet el-alem di pînbon de yî. Em dixwazin Em bi hêvî in ku wê bibin yek û em tev dê li paş wan. Namak besît e û her do dîs wek me got beşdar înşallah wê bibin yek. Suzan û xwişka xwe her du leyîzvanên Kurd di lîstika pînpoint de. Di demên bê de ew ê li gelek welatên cîhanê bilîzin. Lê beriya ku ew ji welat derkevin, daxwaz kirin ku vê lîstikê pêşkêşî her du encûmenên Kurdî bikin. Navê min Suzan Muhammed Sinan, le'ba Muntexeb Sûriya di Kuret Tawlê. Ana ez û xaxam hatinin vê dekê sala Sulav ji bo em mubara îstihradî bilîzin li pêş her du meclisê Kurdî û ji me re min dixwest em ji wan re rîsalak biqedimînin. Her du leyzvanên Kurd Suzan û Îman hêviyên pir mezin li ser yekîtiya Kurdên Sûriyê ava dikin. Her wiha tekez dikin eger yekîtiya Kurdên Sûriyê pêk were, dê moralê wan jî bilind bibe û ew ê ala Kurdistanê li hemû welatên cîhanê bilind bikin. Navê min Îman Mihemed Sînan, li eba Muntexeb Sûriye, Kuret Tawlê ji Mihafeza Hesekê. Cema şazdehê mehê bi tûlak li Îranê heye û dûr cema meha pênca bi tûlak Ke's El Alem li Sînê heye. Îro em hatin vê dekê Merkez Sûlaf lil Anşîta. Em hatin vê dekê û her du du meclis li vê dekê bûn. Her du du meclis li vê dekê bûn ino me dixwest em rîsalak bigihên wan ino em dixwazin ino her du bibin destik her du bibin yek. Ji bo ku em herin kîjan dewletî em ala Kurdistanê bilind bikin û em wicûda Kurda biefritînin. Bi hemû rengî daxwaza yekîtiya Kurdên Sûriyê tê kirin û li gor kesên ku bi vê çalakiyê rabûn, tê xuyakirin ku armanca sereke ew bû ku bi riya vê lîstikê nameya yekîtî û yekrêziyê radestî her du aliyên Kurdî bibe. Homen Cezîrî, Orient News, Hesekê.